Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan dostên ezîz, Silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû ji van xelekên ku di meha Remezana pîroz de em hewl didin tê de ku em bibine ji wan kesên Xwedanê dilên paqij. Di van xeleka de em li dermana digerin ku em dilê xwe bikine ji wan dilên selîm. Ji ber ku roja qiyametê di huzûra Xwedê Teala de xelasbûn ji me re nîne ille ku mirov Xwedanê dilekî selîm bê. Roja qiyametê di huzûra Xwedê Teala de ji bo xatirê ku em ne ji wan kesên rûreş bin û Xwedê Teala rûwê min û êwe hemika spî bikê, em muhtac in ku em dilê xwe serrast bikin, em muhtac in ku em dilê xwe paqij bikin, em muhtac in ku em bibine ji wan kesên ku Xwedanê dilê selîm in. Di xelekên çû de me behsa çend bîngeha kir yan jî çend dermana kir ku di riya wê de em xwe digihêne wî dilê selîm. Yekem me behsa îxlasê kir. Îxlasa te di emelê te de, di îbadeta te de ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala û îfrada te, niyeta te bi tenê ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bê. Duwem me behsa fêhmkirina însan ji kelamê Xwedê Teala re, tedebbura însan ji Qur'ana pîroz re ne hema xwendinekî bihê fêhmkirin. Ya sisiye xuşû'a te û huzûra dilê te Di limêjê de. Ya çara û pênca ku îro em tênine ziman ku dua û îstixfar e. Ya çara dua ye û ya pênca îstixfar e. Di ya çara de dua ku her yek ji me jê tê xwestin ku daxwaz bike ji Xwedê Teala, ji ber ku em muhtac in, em zeîf in, em muhtacê alîkariyekê ne ji Xwedayê xwe, em muhtacê mededekê ne ji Xwedayê xwe ku alîkar be bi me re dilekî paqij bidê me. Û Pêxember eleyhî selatû weselam ji deayê wî bû û ji wî deayê ku Eshabiyên xwe fêr dikir demê ku ew digot û ji wa re jî ew fêr dikirin, Wa es'eluke lîsanen sadiqa wa qelben selîma. Ey ya Xweda, ez daxwaz dikim ji te, ez rica dikim ji te ku tu zimanê min bikê zimanekî rastgo û dilê min dilekî selîm, dilê min dilekî paqij. Ev mesele hemî jî ji bo çi? Ji ber ku Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêjê, Behwerî, îman, di dila de kevn dibê. Çawa cilkê te bi murûril weqt, zemen de kevn dibin, wilo îman jî dilê mirova de kevn dibê. Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêjê, Innel îmane leyexlequ fî cewfî ehedikum kema yexlequ thewb. Îman di dilê însan de, behwerî di dilê însan de kevn dibê, ji ber ku ehdas tên, ji ber ku şubhe tên, ji ber ku nîqaş tê, ji ber ku guneh tên, ji ber ku nebaşî têne meydanê, bi wê re dil îmana însan û behweriya însan zeîf dibê. Kevn dibê, çawa ku cil û berg kevn dibin. Fes'elullaha en yuceddidel îmane fî qulûbikum. Pêxember aleyhî selatu weselam wê wesiyetê li eshabê xwe dike û li me jî dike misilmane ku em daxwaz dikin ji Xwedayê xwe ku îmanê nû bike di dilê me de. Ev dea tiştekî gelekî giring e û sîfeteke ji sîfatê wan îbadê ku Xwedê Teala pesnê wa daye gotiye Îbadurrehman. Îbadê Rehman ew kesên ku Xwedê Teala pesnê wa daye yek ji wan pesnê wan e, sîfatê wan e ku dea dikirin ku Xwedê Teala dilekî paqij bidê we, dilekî bêxil, bêhiqd, bêhesed bê. Xwedê Teala behsa wa dike, Wellezîne câû min ba'dihim yeqûlûne Rabbena iğfir lena ve li ixwanina ellezîne sebeqûna bil îman ve la tec'al fî qulûbina xillen lillezîne âmenû inneke reûfur rehîm. Fedia wekî cîhazekî esabî ye ji her îbadetekê ku tu dixwazî xwe nêzîkî Xwedê Teala bikî. Ji ber ku dua tezellula însan ji Xwedê Teala re ye. Ew tezellul, ewa însan delîlê îmana di dil de ye. Ji ber vê yekê jî Pêxember eleyhî selatu weselam di hedîsekî xwe de dibêje, dibê Edduau huwel îbade. Yanî dua hema îbadet ew e. Di rîwayetekî dî de Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Dua mêjiyê îbadetê ye. Yanî xulasa îbadeta ku însan dike li mêjek bê, rojîgirtinek bê, ey îbadeta ku însan dike xulasa wê ne duayê însan e û tezellula wî ne li ber destê Xwedê Teala. Di eynê weqt de dua elametê îmana di dil de ye. Çawa? Ji ber ku em wek însan mumkin nîne em bak me yekî û bahweriyan pê nebê. Yanî mumkin nîne ez herme ber dergehekî yan herme malekê û ez li wî derî bixim ez bê wa filan kes, wa Hemed, wa Siyamend, wa ne mumkin e ez bak me wî şexsî û bahweriya min nîne ku ew heye yanî. Fe wextê ku ez li dergehekî dixim yan jî el cerasekî dixim, ez çime li ber dergehekî ez dibakim, ji ber ku behwerîk min re heye ku ew şexsê ku ez dibakimê de mewcûd e, hazir e. Di eynê weqt de mumkîn nîne ez bak me yekî ker, yanî mumkîn nîne bi Hemed ker e û ez bê wa bi Hemed, bi Hemed ker e, madam ker e çawa ez ê bakimê de. Di eynê weqt de jî Xwedê Teala me û we û zarokê me û zarokê we û cemî'ê însana bi selamet bike, afiyet bike, heta ew kesên ku feqîr e, nesax in bi emrê Xwedê Teala şelelek bi wan re çêbûwe, icizek bi wan re çêbûwe Xwedê Teala alîkar be û sihet û selametê bide we. Lê wek însan wextê ku ez musîbetekê de bim, ez dixwazim alîkariyekê ji yekî, mumkin nîne ez dawa yekî aciz bikim, yekî ku Xwedê Teala ew qudret nedabiyê de, yekî ku Xwedê Teala îbtîlaa wî kiribe bi nexweşiya şelelê rûniştiye, mumkin nîne ez bakmê de were alîkariya min bike. Fe ev ne wextê ku tu dua dikî elametê îmanê ye dilê te de ku Xwedê Teala heye û Xwedê Teala his dike û Xwedê Teala qadir e ku ew daxwaza te bi cî bêne. A te fêm kir niha wextê ku em dibêjin dua elametê îmanê ye di dil de, Ji ber ku em wek însan wextê ku em hawarekê dikin, em daxwazekê dikin, em daxwazê ji yekî mewcûd re dikin, heye, behweriya me pê heye ku heye û dengê me guhdar dike û qudreta wî, îmkana wî heye jî ku alîkariya me bike. Fe evna welillahil meselul e'la, Xwedê Teala behweriya me pê tê û guhdariya me dike, daxwaza me jî karê bi cî bêne. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam, Yanî em dehf dane ku em wî deayî jî bikin ji bo xatirê ku wê alîkariyê em bistên û em xudanê wê behweriyê bin ku Xwedê Teala wê daxwaza me jî bi cî bênê. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Xwedê Teala heyaa wî heye û kerîm e, şerm dike eger ebdî wî destê xwe jê re hildê û wan desta vala vegerênê. Di hedîsekê dî de Pêxember eleyhî selatû weselam li ser zimanê Xwedê Teala di hedîsa qudsî de dibêje, Îbadê min, her yek ji we jî dal bû, îlla ew kesê ku min hîdayeta wî kiriye. Daxwaz bikin ji min ku hîdayetê, ez berê we bidime hîdayetê. Îbadê min, win tev birsî bûn, îlla ew kesê ku min nan dayê de. Ji min daxwaz bikin nan, ez ê bidime we. Îbadê min win tev tazî bûn, îlla ew kesê ku min cilk lê kirin. Ji min bixwazin ku ez cilka li we bikim ez ê li we bikim. Îbadê min win di şev û roja de guneha dikin û ez gunhê we efû dikim. Îbadê min ji min bixwazin ku ez gunhê we efû bikim ez ê we efû bikim. Îbadê min bizanibin ku ewwelê we û taliya we û îns û cinnê we li ser dilê baştirîn kes bin. Hûn ti faydekê li min nakin. Û bizanibin ku ewwelê we û taliya we û îns û cinnê we li ser dilê herî xirab nav we de bin, ti tehdê jî li min nakin. Îbadê min, bizanibin eger ewwelê we û axirê we, îns û cinnê we, kom bûn di meydanekê de, her yek ji wan jî daxwazek ji min kir, telebek ji min xwest, min telebê hemike û daxwazê hemike hemî jî bi cî anîn, Ti kêmayî nekete mulkê min de ille bi wî miqdarê ku ti derziyekê bixê behrê de. Derzî ku te xiste behrê de wê çiqasî bi xwe re hildê. Ji ber vê yekê dua ew dermanê çara ye ku mirov daxwaz bike ji Xwedê Teala ku dilekî paqij, dilekî selîm bide me. Xwedê Teala mewcûd e, behweriya me pê tê, Xwedê Teala guhdariya me dike, Semî'un Basîr, Xwedê Teala jî qadir e, qewî ye ku wî dilê hane bike nesîbê min û nesîbê we înşeallah. Dermanê pênca ku îstixfara însan, ji ber ku her yek ji me dilê wîna gelek nesaxî dikevnê de, hiqd dikeviyê de, hesed dikeviyê de, ucub dikeviyê de, bexîlbûn dikeviyê de, tekebbur ser îbadê Xwedê Teala dikeviyê de, ev nesaxiyên ku Xwedê Teala emr bidê di rojên werê de me ênine ziman. Fi wextê ku ev qa nesaxî dikevinê de dermanê va qa nesaxiya ew e îstixfara te ji Xwedê Teala re. Dil ji aliyê başbûna xwe ve, ji selameta xwe ve dikevê aliyê nesaxiyê de bi sebebê van gunihên ku tê dikevine dil de wek hesed û hiqd. Dermanê wê ew e îstixfar. Îstixfara însan ji Xwedayê wî re Dilê wî rehet dike, nefsa wî hadi dike, dilê wî ne mutmaîn dike. Guhdar bike li ayeta Qur'ana pîroz, Istagfirû Rabbekum, ji Xwedayê xwe re îstîgfarê bikin, thumme tûbû îleyh û tobe bikin, yumetti'kum meta'en hesena, wê her tiştê xweş bide we. Meyze bikin di ayetekê de Xwedê Teala dibêje dibe îstîgfar sebebê wê quweta wey bedenî ye. Îstîgfar sebebê ku laşê te bê parastin ji gelek nesaxî ye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Îstagfirû Rabbekum, Îstîgfarê ji Xwedayê xwe bikin, thumme tûbû îley, li wî jî ji wî re jî tobe bikin, yursilîs semâe aleykum midrara, baranê ji we re dişiyênê, we yezidkum quwweten îlâ quwwetikum, ew qeweta ku li cem we heye wê qeweteke dî jî bidê we. Îmamê Xezalî rîwayet dike ji Îmamê Elî dibêje dibê sê di tişt hebûn ew me diparastin ji ezabê Xwedê Teala. Di dinyayê de di tişt hebûn me diparastin ji ezab û xezeba Xwedê Teala. Yek jê hate hildan yek maye heye we jê hebê. Ewa ku hate hildan Pêxember bû eleyhi selatû weselam. Ji ber ku heta ku Pêxember eleyhi selatû weselam li heyatê bû, Xwedê Teala însaniyet tev diparast ku ezabekî am were ser wana. Ya di duwa ku maye di nav destê me de û wesiyeta Hezretê Îmamê Elî ji me re ku em heyê me jê hebe, Ku ew jî îstixfar e. Delîlê wa her dika çi bû? Ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjî, Wema kana Allahu liyu'ezzibehum we ente fîhim, Xwedê Teala însan nedidane ezabdan ya Muhammed û tu bi ware yî, Wema kana Allahu mu'ezzibehum we hum yestagfirûn, û Xwedê Teala wa nadê ezabdan madam dibêjin estagfirullah. Îstixfara te Bi ji dil û can sebebê ku Xwedê Teala riziq ji me re bişkênê, sebebê ku Xwedê Teala zurriyetekî teyib û salih bidê te, sebebê ku Xwedê Teala rizqekî helal û gelek bidê te, delîl guhdar bike. Fequltu stagfirû rabbekum, Hezretê Nûh min ji wan re gotiye îstixfara Xwedayê xwe bikin, înnehu kane xeffara, Xwedê Teala wê we efû kê. Ne ku wê we efû kê bi tenê, yursilîs semâe aleykum midrara, Bi azman jî wê barana wî ji wer ê û ne ew bi tenê, we yumdidkum bi emwalin we benîn we yec'al lekum cennatin we yec'al lekum enhara, pere, zîv, zêr, zarok, bexçê xweş, çem, hemû wê Xwedê Teala bidê. Pêxember eleyhisselatu weselam ew pêxemberê Xwedê bû, ew ê ku Xwedê Teala gunhê wî tev efû kirine, îstîxfara xwe di rojê de 70 carî tanî. Estagfirullaha we etûbû îleyh, Estagfirullaha we etûbû îleyh, Estagfirullaha we etûbû îleyh. Ev bûn ew dermanê ku me digihêne wî dilê paqij, ew dilê ku roja qiyametê em ê rûspî derdikevin. Wela tuxzinî yewme yub'ethûn, yewme la yenfe'u malun wela benûn îlla men etallaha biqelbin selîm. Min neke ji wan kesên rûreş, ew roja qiyametê, roja ku ne pere, ne zar û faydê dikin, illa ew kesên ku Xudanê dilê selîm bê. Me danî ziman ku tewhîda te, îxlasa te ji Xwedê Teala re. Tedebbura te ji kelamê Xwedê Teala re, xuşû'a te di limêjê de, duayê te û îstîğfara te wê te bigihêne wî dilê paqij. Heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.